Dengê te hêsrê dilê xemgînan, silavên ji hev veqetiyan. Haco Axa, xêr hatî ezîzê min. Memdûh Selîm Beg, tu jî xêr hatî. Ez disa zarokekî 5 salî bûm. Mal bûm. Mala me de şahî hebû. Min serê xwe dabû ser çoga bavê xwe. Qada derê çiyê hatin darvekirin. Dibêje erdo tu min tove bî. Serê xwe. Me derî xist. Ehmedê Fermanê Kîkî derî vekir. Dema em pêş çavê xwe dîtin, mêvanê Xwedê min xwe da nasîn. 70 sal bû kuştî. Ji mal bi tenê dema xwesteka min bihîst, bilûra xwe hilda û Erebê Şemo jî sirgûn dikin, dişînin Sîbîryayê. Kurd her ku dibin bi bêbextiyê re rû bi rû ne. Romiyan jî Kurd sirgûnî Anatoliya Navîn kiriye. Malbata Şame, malbata bavê Seyad diçin Çorumê daytînin. Hêj çendeke çûne danîne. Konê xwe vegirtine, leşker tênê. Hête tim welatê çiya û zozanê Kurdistanê ye. Ça ku ya min ya Seyad jî wisa ye. Min bi. Amed Amed ez hatim. Ez hatim Amed. Dema 17 û 18 salî bûm.